Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Karnameya dibistanê. Di jiyana mirov de jîrbûn jî carna bi kêrî tiştekî nayê. Mirov nizane bê mirov kare çi bike. Şansê mirov tune be. Taba bela sebeb e. Di qedera me de çi hebe ew e. Wa weylê! Heta niha min qarneyeke ewqas ne baş nestendibû. Wa, wisa xuya ye ku wê li mala we teşxele derkeve. Xebera te. Heta niha te tim riyek pê dixist. Ez bawer im tê niha jî riyeke xweş bibînî. Erê ha, ka tu ji min re nabêjî ka ez çawa riyekê bibînim? Bavê min wê tu carî bi qarneya min î vê carê qayîl nebe. Vê carê ez ê çi ji bavê xwe re bêjim? Wê bavê min min bikuje. Ev qarne jî tune bûna wê dinya çi xweş bûya. Ne wisa Christian? Nexwe pirêsan e. Qarneya xwe biqetîne û kêfê biqewitîne. Na, nabe, ez nikarim biqetînim. Na, divê ez rêyeke bibînim ku qarneya min wenda bibe û careke din neyê dîtin, qet neyê dîtin. Û divê tu jî alîkariya min bikî Christian. Temam, tiştek hat bîra min. Bide dû min birako. De zû zû. Erê baş e, lê kaxiz li ser avê dimîne, ne wisa? Tew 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 tew. Ji xwe kaxiz li ser avê dimîne. Kuro lawo serê te kevirê ar beşikê ye ha. Wisa xuya ye ku kêfa masiyan ji qarna min re nehatiye. Bê xwe dîka hera. Bê xwe dîka hera. Ka hinek lê xwe li çi xe? Ma qey ew baz e? Weke wê ji xwe re bibe. Wa qet ne xema wê ye. Qene tu ji qarneya xwe xilas bûyî. Tu dibêjî çi lo? Zêde bi xetere ye. Dibe ku hinek bi ser wan de werin. Divê em wê baş bikin birako. Bêhişo, divê em wê pir baş bikin. Bêhna xwe firak ke birako. Ji xeynê qazê ne karekî ewqas zehmet e. Lê tu jî zanî ew zû diqehire. Tiştî ve rehettir tune ye birako. Niha di ji te re dibêjim bê te çi bikî. Te got çi? Ez nabe birako. Ew qarneya te ye a min nîne. Ka ji min re bêje. Tu hevalê min ê herî baş î ya na? Rebeno Christian. Christian, tu baş î? Yanê! Ax Xwedaw! Ez berçavka xwe dernexim wê çêtir be. Çûkê heram. Ji bela wî ez vegeriyam serî. Vê carê bi rastî ji rê tê de nema. Çûkê genî. Ez bawer im îcar ez ê bi qedera xwe re rû bi rû bimînim. Bavo! Bavo? Çi ye Cedric? Ez ne layiqî te me ku lawê te bim. Oh, lawê min. Çi bûye ku tu wisa qala tiştê tewşo mewşo dikî? Law! Law! Şeş heb zeîf! Min ji te re got çi? Tu zanî bê ez ê çi bêjim ne? Erê, ez zanim bê te çi bêjî. Tê bêjî vê heftê weke bindestekî zindanê de li derzên xwe bixebite. Weke xulamekî serê xwe raneke. Lê a xerab birako rebena çenê wê çi bike? Ez ê nikaribim lê miqate bim. Ew kurê Nîkolas wê tadê lê bike ku ew vexwendinên wî qebûl bike. O serê xwe neêşîne, hefteyek ne tiştek e. Piştî wê tu û çel heta hetayê hûn ê bi hev re bijîn. Birako! Xuya ye ku tu qet nizanî bê evîna dilan çi ye. Her tirkek dûrî evîndara te dibe weke salekê. Ez bira jî ditirsim ku rebena çenê hefteyekê wê nikaribe bi vê êşê bêyî min bijî. Temam, min îcar rêyek dît. Berî niha çawa nehat bîra min? Sibê her tişt temam e. Xatirê te. Hê, bisekine. Wisa xuya ye ku ê ba berê xwe biguherîne. Ê, çi bûye? Ma xema kê ye ku ba berê xwe biguherîne? Ev çi hal e? Zû, ecele bike, alî min bike. Bidafîne. Bêxwedîyo. Wow, em xelas bûn. Ew bi rastî bawer nake ku wê karibe bike. Em li vir in. Baş te. Spas dikim. Bi xatirê we. Oxir be. Hey Cedric, gelo te çawa ew qaneh kir? Hêsan bû, tenê min jê re got ev çîrokeke evîneke qedexe ya dirêj û xemgîn e û ez dixwazim vê nîşeyê ji sêwiyeke xizan ku di odeyekê de hatiye girtin û tadelê tê kirin re bişînim û ez hêvî dikim ku wê rojekê azad bibe. Û wî jî kir? Haş te re birako. Ey! Îcar çi bûye? Wî wisa kir birako, ez êmê masiya me. Reklamên ne xweş karin mirov bikujin. Çiqas tiştekî ecêb e, çiqas tiştekî sosret e. Na, ez bawer nakim. Caligula! Kuçkê xweşi, kuçkê delalî, ka were qarneya Cedricî pir xweş bixwe. Kuçkê delalî, eferim ji te re, tu çiqasî biaqil î. Ev ji bo te ye Caligula. Tê qarneyê bixwe. De hadê kuçkê xweşik, te bixwe. Da qurtîne ha. Min got da qurtîne kuçkê heram. Na na. Merhaba lao. Merhaba Christian. Wey Caligula. Merheba ez benî. Ey bavo. Lao ev çima adê te ye? Îro tiştek bûye qey? Çima? Na bavo tu tişt nebûye. Her tişt sibehî ye. Bavê te rast dibêje xorto. Tu dibêjî qey tu di şînê de yî. De ka were her tiştî ji kalkê xwe re bêje. Ê, tu zanî ez. Sedîk, delalê min, bi xêra xwe dikarî kîskê çopê derxî derve? Qemîna çopê dike were. Kîskê çopê? Kîskê çopê Hêsan û bi bandor. Ne hewceyî êdî ez serê xwe bêşînim. Çi xweş bû, weke qemyonek pereyê min çêbibû. Hîn jî bersiv tune. Gelo tiştek serê xaltiya Çoçînayê nehatibe? Xwe netirsîne guloka min. Ewqas zû xwe netirsîne. Ji xwe berê jî xaltiya Georgîna jî her ro du ro li me nedigeriya. Ez bawer dikim ku niha pir baş e. Tiştek bi wê nayê. Xwezî em her seriyekî bidin wê. Ez bawer im ku bi dîtina xaltiya xwe wê kêfa Cedric jî pir bê. Ji zû de ye ew nedîtiye. Ne wisa Cedric? Erê dayê. Eyn tiştê ku te dixwest. Qerneya min. Ew qerneya min bû. Ev jî şensê min bû. Hêviya min ji min nemabû. Ê bavo zû bisekine, zû bisekine bavo de zû bisekine. Temam. Tiştên dûr zû tên jibîrkirin. Vê carê min zora bêşansiya xwe bir û ez bi ser ketim. Û ji xwe hîn ji serdanên biçûk dewam dikin. Lê xaltiya Georgina nexweş neketibû. Û hîn jî cira wê nexweş e, lê weke berê ez jê aciz nabim û tew kêfa min jê re tê. Lê ku şansê nebaş dev ji we bernede. Pir hêsan e zarokno. Em ê belav bibin û çopan bidin hev. Bi vî awayî wê xweza paqijtir û xweşiktir bibe. We fêm kir? Ew! Cedric, tu çima alî me nakî lo? Ku berhevdana çopa xelkê, mixabin ez nikarim. Ka bi sehela, ev çi ye? Ev weke tiştekî. Wan çopan gişe bavêje kîsik. Zû bike, zû! Nelî xanim, Nelî xanim, lê binêre bê min çi dît? Çi? Lê? Li gorî fikra min hinekan ev ji ser pirê avêtiye. Tu rast dibêjî Nîkolas. Bi rastî jî wisa xuya ye ku hinek ji avêtina tiştan pir hez dikin. Ew qarneya min bû û Nelî xanim qarneya min anî ji dê û bavê min re. Û niha bi rastî jî ez pir dixebitim. Ax, ev mezinên me qet him nakin bi mirov heysalî be jiyan çiqas zehmet e.